Beriya ku em di dest bername xwe bikin hem di şexsê hemû gerên de va dixwin deqe gerez girtin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek hûn jî dizanin ku em di pêvajoyekî di qonaxekî nû de ne. Wek hûn jî dizanin ku ev pêvajoya ku nû dest pê kirî ber bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve jî diçe. Em dibînin ku hem di milê hem di milê gelê Kurd de yan jî hem di milê vê pêvajoyê de jî ev pêvajoya ku nû de hatî destpêkirin jî gelek bandorê li ser gelê Kurd bi taybetî jî li ser azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî hatiye kirin. Bi taybetî li tevayê Kurdistanê bi taybetî li ciwanên me hatiye kirin. Em dibînin ku di vê pêvajoya nû de bi taybetî ciwanên me beşdarbûna wan de, tevlîbûna wan de, meş û mitînga de pir xurt bûye. Em dibînin ku em jî weke xwendevan yan jî weke zarokên Rêbertî em tevlî va çalakiyan dibin. Ev kombûna me ne kombûneke asayî ye yan ev kombûna me ku em bê vê pêvajoya nû vê pêvajoya nû hêj xurttir bikin û em welê bikin welê bidin berdewamkirin ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî bi çavê xwe bibînin û em dev ji çalakiya xwe bernadin, em serkeftin dixwazin jin jiyan azadî bê serok jiyan be bijî gerîla. Bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok Apo jin jiyan azadî. Na xweş bî doyre xweş bî.